Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêjan bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Ev bername me li ser eqîdê ye. Em eqîda Ehmedê Xanê Xwedê rehma xwe lê ke em ji hev re dibêjin. Muwafiq nebit qewl û niyet emel. Li ba me dibîtin di îman xelel. Yanî li cem me ehlê sunnet û cemaetê însanekî ku gotina wî û niyeta wî û emelê wî ne muwafiqê şer'ê bin, di vê de xelel heye. Divê vana tev bi hev re muwafiq bin, wî çaxî dibe xwediyê îmaneke kamil. Yanî însanekî ku bi gotina xwe mesela karibe kelîma şadê bîne û înadê bike kelîma şadê neyne, Eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammeden Resûlullah, ew ya di îmana wî de xelel heye. Yanî ew însan ne musulman e. Yanî însan mezûr be, mezereta wî hebe, ew ew ke. Ema mezereta wî tine be û wilo kelîma şadê înadê dike nayne, ev ya neûzûbillah ekserî ulema a gotin ev însanê hanêkê kafir e. Weya xwe te jî niyeta wî nakê, yanî bi qelbê xwe bawerî neanîbe. Bi zimanê xwe bîne jî, lê belê bi dilê xwe, bi qelbê xwe baweriya wî nakê bi mana kelîma şadê tine, bi îslamê, bi dînê Xwedê tine. A ew însan jî neûzûbillah kafir e. Îmana wî de xelel e, yanî ew însan kafir e. Weya xwe emelê wî wexta ku kêm be, yanî eger emelê îslamê Weya xwe hinek guneha dike, weya xwe hinek furuzata nayne cî. A ev însanê hanêkê bi hindikayî ev însan fasiq in. Wexta ku wan emelê ku nake înkar neke, ji tembeliya xwe, ji sistiyê weya xwe te ji hinek tişta yanî ne bi ne ku li ber wa radibe wa qebûl nake înkar dike. A bi wî şeklî be diba fasiq. Lê wexta înkar bike yanî mesela yekî li mêj neke bê ev çi li mêj e? Wilo em xwe balotî dikin, nizam çi dikin, wilo îstihza bi li me jî bike, neûzûbîllah ew ya de kafir e. Rojî jî wisa temamê firozatê îslamê yê ku îstihza pê bike, henekê xwe pê bike yaxud henekê xwe bi azanê bike, henekê xwe bi van mesela ayetê Quranê bike, bi îstihza bêje, evana tev neûzûbîllah elametê kufrê ne. Lê belê însanekî ji sistayiya xwe wilo yanî li mêj nekir. Weya xwe te ji sistayiya xwe ca min de nikaribû bi nefsa xwe ser rojî xwar. Ha evane ne ke nabine kafir însan bi kirina guneha. Weya xwe te hinek firûzata neyne cî însan pê nabe kafir. Lê belê însan neûzûbillah ji gunehê kebair in vana. Ji gunehê mezin in yanî ji gunehê kebair in. Wî şeklê hanêkê yanî ew însan îmana va însanê wilo ne kamil e. Yanî bi hindikayî ne kamil e. Îdî mirovê bi îman di dojê muqîm. Însanê ku bi îman be, îmana wî hebe, Yanî baweriya wî bi dînê Xwedê, bi Îslamê temamîle heye. Gotiye dîn min dînê ev dînê ha ji xwe re qebûl kiriye. Mirovê bi îman di dojê muqîm bizane ku namînitin ey hekîm. Dizanibe ku însanê îman pê re misqalê zerre jî hebe, wexta ku ew însan bimire ebedî di cehnemê de namîne. Yanî welew Xwedê Teala Wî bavêje cehnemê jî wê rojekî wî jê derxe. Piştî gunehê wî qediya û cezayê xwe kişand, wê Xwedê Teala wî derxe wî bişîne cennetê. Ebedî di agirê cehnemê de namîne. Ê ku ebedî di ehlê agirê cehnemê de dimînin kafir in. Ji xeyrî kafira însanekî çiqa gunehê wî pir bin, çiqa gunehê wî mezin bin, wexta ku şirîka ji Xwedê re çênekiribe nebûbe kafir, Ew insan ebedî di cehnemê de namîne. Dojeh bi zimanê kurdî navê cehennemê ye. Cehenneme jî kurdî ye ama cehîm. Cehîm benî bi erebî ye, bi kurmancî dibê cehennem jî, bi kurmancî dibê dojeh jî vana tên îstemal kirin. Musulman bi qetl û zinaê çucar ne kafir dibîtin ne kafir dibîtin muxelled di nar. Însanê musulman be bi qetlê û bi zinaê ti carî kafir nabe. Yani însankî musulman e, li ser tiştekî, li ser erdekî, li ser ewkekî menfeetkî şer kirin û rabû şexskî musulman kuşt. Ew bi wê nabe kafir ama ji gunehê kebair e tabî. Ji gunehê kebair e. Waya xwe te neûz billah însan şehweta xwe re nebû hakim yanî zina jê çêbû. Ew însan pê nabe kafir. Wexta zinayê helal nebîne, wexta ku ji xwe re meşrû nebîne, Yanî mudafee neke yanî haşa ku bêje zina tişkî qenc e yanî wesair bi wî şeklî mudafee bike ew dibe kafir. Çunku li ber emrê Xwedê radibe. Ama nikaribû şehweta xwe ji zeîfiya xwe ku nikaribû şehweta xwe bigire û rabe kete zine nabe kafir. Yaxud qetilî yanî gunhê mezin ev gunhê mezin tev jî wilo ne ji xeyrî şirkê. Musulman bi qetil û zinaê tucar, musulman bi qetil û zinaê ticar na ne kafir dibîtin, ne kafir dibit ne muxelled di nar. Yanî nabe kafir û ebedî jî di agirê cehnemê de namîne. Mudetekî dirêj wekî Xwedê Teala artix çiqa dixwaze, Xwedê Teala ceza dayê de di wî mudetê cehenemê de mayê Xwedê wî derxê û bişîne cennetê. Yanî bi gunhê kebair bi guneha insan nabine kafir. Wexta wa guneha mudafee nekên û wexta ku helal nebînin û wexta ku yanî te dî yanî ku wa mudafee bikin û bêv tiştê qenc in û filan bêvan ji xwe pê dibine kafir. Ji masiyetan lazim e tewbe zû. Ji guneha re tobe lazim e. Lazim e insanek gunehe kir zû tobe bike. Çunku meriv nizane çend nefesê meriv hene. Meriv bê tobe here huzûra Xwedê îşê meriv zor e. Îdî ji ber wê yanî insanek gunehek jê çêbû heme bira zû tobe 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 bike. Guneh nîne tewbe nebît li dû. Yanî Gunehekî ku tobe jê re tine be tine. Yanî însan şirîka jî ji Xwedê re çêke kare tobe bike misilman bibe. Însan zina kir kare tobe bike, însan qetil kir kare tobe bike. Însan çi gunehê kebair bike kare tobe bike. Gunehê piçûk be mezin be ferqa wê tine guneh yanî tobe heye. Heta rihê însan neyê qirka wî Weya xwe heta roj ji alî xerbê ve dernekeve, ev e însan derê tobê jê re vekiriye. A. Ne mezûr e cahil ku aqil bitin, ji xaliq bi cehla xwe xafil bitin. Yanî di vê de te dî ulemaa Yanî di vê de ew kirine, di vir de îxtîlaf kirine. Yanî însanekî ku mesele cahil e û dengê dawa pêxembera neçûye wa, ti alima, ti kesî jê re îslam negotiye û bi wî şeklê hanêkê eceba ev însanê hanêkê bi wî halê xwe bimire yanî wê yanî here cehenemê neçe cehenemê. Wê Xwedî wî bide ezabê nede ezabê. A di vê dirê de yanî ulema a ew kine Îmamê Eş'erî dibêje, dibêje Wa ma kunna mu'ezzibîne heta neb'ese resûle ev ayet ji xwe re kiriye delîl, gotiye heta ku em pêxembera ji insana re neşînin û dawa pêxembera negîje wa insana, gotiye, Xwedê gotiye em insana nadine ezabê. Ha. Îdî vî şeklê hanêkê di vir de îstisna nekiriye Îmamê Eş'erî. Yanî dixwazî naskirina Xwedê be ya helal û heram be ya wekî dî felan ev ferq nexistiyê de. Yanî gotiye heta mesaj û dawa pêxembera negîje insana. Hinek mesele jê re nebêjin ji insanekî re ew insan yanî mezûr e. Mezûr e yanî Xwedê Teala wî bi wî şeklî navêje cehenemê. Îdî wî navêje cehenemê îdî hineke gotiye eceba wê yanî li axiretê îmtîhanek jê re hebe tune be ya wê hema wilo wê çê cenetê. Îdî yanî ulema tebî hineka gotine wê li axiretê Xwedê wan îmtîhan bike. Wa însanê wê li axiretê Xwedê îmtîhanekî bide pêşiya we. Eger wê îmtîhanê qazanc kin wê hene cenetê, qazanc nekin wê hene cehenemê. Ê hineka jî gotiye na, wê bi wî şeklê xwe wê hene yanî xwe tala wan navêje cehenemê wê ji xwe re wê hene wê hene yanî yanî bi xêr cenetê. Yanî di vê nuqtê de îxtîlaf mesele kirine. Lê hinek ulema jî gotine di naskirina Xwedê de ku Rebbekî alemê, Rebbekî kaînatê heye, eqil ji vê re bes e. Yanî dawa pêxembera negîjiyê jî bi eqlê xwe tenê jî be kari gere divê karibe vê tesbît bike. Yekî ku eqlê wî hebe û rabe inkara Xwedê, inkara Rebbê kaînatê bike gotiye ev ne mezûr e. Ha, ev ya mesûl e. Lê belê wexta va tiştê dî nizanbe mezûr e. Lê di naskirina Xwedê de ku Rebbekî vê alemê heye wexta aha vê nizan bawer neke bi vê gotiye yanî ew insan neûzûbillah mesûl e. Wê Xwedê Teala wî nabide ezabê. Îdî ji ber vê gotiye, ne mezûr e cahil. Yanî însanê cahil ne mezûr e ku aqil bi tê nuqta eqlî wî hebe, ne dîn be yanî. Ji xaliq bi cehla xwe xafil bitin, ji xwe bi nezaniya xwe, bi cahiliya xwe ji Xwedê xafil be, ev însan ne mezûr e. Yanî însanê bi eqil be divê Xwedê nas bike. Divê înkara Rebbê kaînatê neke. Zaniba Rebbekî wî û vê alemê heye. Di vê de ne mezûr e. Ama di va tiştê dî de va tiştê dî de mezûr e. Mirovê nezan bî tu nadan û sist. Dibîtin bi teqlîdê îman durist. Yanî mirovê ku nezan yanî yanî şexsê ku nezan be û weya xwe sist be yanî însanekî tembel e sist e. Mirovê nezan bît û nadan û sist nadan nezin nezan yek e. Dibîtin bi teqlîdê îman durist. Yanî yekî ku wilo ew qabiliyeta wî ji ilmê re tune û qabiliyeta wî ji araştirmê û ji teftêşê re û mesele tune be. A ev însanê wilo ev însanê cahilê bi vî şeklê hanêkê bi îmana teqlîdî wê xelas bibe. Yanî Xwedê îmana wî ya teqlîdî jê qebûl dike. Yanî îmana wî ne tehqîqî jî be, îmana wî teqlîdî jî be, Xwedê Teala îmana teqlîdî jê qebûl dike. Mirovê nezan bît û nadan û sist yanî însanê ku ne alim be û însanê wilo sist e wilo qabiliyeta ku ji xwe re araştirmê jî bike pê re tune dibîtin bi teqlîdê îman durist bi teqlîdê îmana wî durist dibe yanî wexta îmana wî teqlîdî jî be ew e yanî îmana teqlîdî ev e îmana bê delîl. Yanî şexskî alim, baweriya wî bi wî alimî heye. Ew alim jê re dibêje Îslam dînê Xwedê heq e, wiha ye filan. Ew jî ji xwe re bawer dike. Bi şeklekî wisa bawer dike ku sibê ew alim dev ji Îslamê berde jî ew dev jê naberde. Wilo ji dil bawer bike. A ev ev îmana hanekê tê qebûlê. Ulema a gotiye îmaneke bi vî şeklî tê qebûlê. Lê wexta qabiliyeta araştirmê û ilm û ewkê yanî karibe tehqîq bike û neke bi wê gunehkar dibe. Bi wê gunehkar dibe ama îmana wî Xwedê Teala jê qebûl dike. Lê belê wexta ku yanî teqlîda wî jî ne zehf teqlîdeke saxlem be. Yanî me wexta wî alimî jî sibê ku îcabinde piyê wî şamitî ew jî rabe pê re piyê wî bişamite. Ha ew îmana wilo zeîf bi wî şeklê welew teqlîdî jî be ew îmana zeîf Xwedê jê qebûl nake. Di weqtê ezabê Xwedê kit nizûl. Di wextê ezabê Xwedê kit nizûl. Li ser kafiran nîne îman qebûl. Yanî wexta Xwedê ezab şand, însan gava rihê wî kete ket ber mirinê rih hate qiriqê îdî tabî deriyê ezab lê vedibe. Însanê xerab be. Û kete ber mirinê û rih hate qiriqê îdî ciyê xwe di cenet û cehnemê de dibîne. Eger ku xerab be ciyê xwe di ewkî de dibîne di cehnemê de. Ha ev însanê ku nihêrt wexta ku rih hate qiriqê û îdî Ezabê Xwedê dît, a îdî rabe piştî wê îmanê bîne, îmana wî jê nayê qebûlê. Xwedê Teala îmana wî însanî qebûl heta reh neyê qirikê jî însan derê ezab lê venabe, yanî alema axretê nabîne. Cennetê, cehenemê, ewkê, melaîketa filana nabîne. Ji bo wê wexta ku tobe bike, hê reh nehatbe qirikê tobe bike, Xwedê jê qebûl dike. Lê wexta piştî reh hate qirikê û derê ezab lê vebû, Û alema axiretê dît îdî tobe jê qebûl nabe. Mirovê nezan bî tu di wextê ezabê Xwedê kit nizûl wexta ezabê Xwedê Teala nazil bibe li ser kafiran ser însanê kafir nîne îman qebûl îdî Xwedê îmanê ji wî kafirî qebûl nake. Ji ezl û gunahan nebî bûn berî. Ji ezl û gunahan Nebî bûn berî. Ji bo qismê jin nîne pêxemberî. Ji ezlê û ji guneha pêxember bêrî ne. Yanî yekî ku Xwedê wî pê kir pêxember, îdî ji pêxemberî nakeve. Yanî Xwedê Teala wî ji pêxemberiyê nabînije. Û guneh jî ji wan re tune ne. Yanî însanekî pêxember, enbiyayê Xwedê Teala, pêxemberê Xwedê Teala guneha nakin. Ev tişt ne ku lo di li gorî rîwayeta û li gorî hinek ayetê Quranê ku zahîren ewk têne xuyakir weke ku wa pêxembera hinek guneh kirine, ewana bi xwe jî ewk in. Yanî tewîlê wan hene. Mesela yanî ew tijî tewîlê wa hene. Li gorî maqamê wan guneh tên hesabê ne li gorî meriv. Li gorî meriv yanî ew guneh nayên hesabê. Li gorî maqamê wan guneh tê hesabê. Wî şeklê hanêkê yanî însanê pêxember bê guneh in. Ev hinek zahirê ayet û ewka jî ew jî têne tewîlkirin ne li ser zahirê xwe ne. Yanî enbiyayê Xwedê pêxemberê Xwedê masûm in. Ji ezl û gunaha nebî bûn berî ji bo qismê jin nîne pêxemberî li gorî ekserî ulema a. Ev jî meselekî îxtîlafî ye. Hinek ulema gotine ji pêxember xwe yanî yanî pîrek jî mimkin be pêxember. Wehsile gotine Hezretê Meryem nebî bûye. Weya xwe te diya Hezretê Mûsa mesele gotine nebî bûye. Wî şeklî hinek ev ew kin ama ekserê ulema cumhurê ulema gotine pêxember ji pîreka nehatine. Ew tiştê ku ji Hezretê Meryem wan re ew bûyî ji diyan Hezretê Mûsa re wesair re hinek tiştine wilo e gotine ev ya ew ke. Yanî gotine vêya îlham e ne wehy e. Ev ya ji qismê îlhamê bûye ne ji qismê wehyê bûye. Wî şeklî gotine Xwedê Teala ji pîreka pêxember neşandiye. Tebî yanî meseleke îxtîlafî ye. Meriv wexta hinek bêjin bê wela ji pîreka ji pêxember hatine meriv nabe kafir. Çunku ulema tê de îxtîlaf kirine. Ne îcmaî ye. Ji ber wê ema qewlê quwetlî ekser ulema li ser vê ew bûne ku gotine ji pîreka pêxember nehatine. Xwe tela pîrek nekirine pêxember. Pîrek bûne welî, bûye sidîqe, bûye ewk yanî meqamê wan li ba Xwedê Teala zehf ewk bûne ema pêxemberî ji wan re nehatiye. Welîyan keramet dikin jê zuhûr. Yanî însanê weliyê Xwedê bin, ewliyayê Xwedê Teala keramet ji wan zahir dibin. Yanî Xwedê Teala kerameta dide wan. Dikin xerqê adet gelek jê sudûr. Yanî xerqa adet e yanî dikin ev tiştê ku normal adet e wî adetî Xwedê Teala ji bo wan xira dike û ev tiştê wilo ji wan sadir dibin. Yanî keramet ji însanê ewliyayê Xwedê re keramet çê dibin. Lê kerametê ewliya a jî mucîzê pêxemberê wan in. Çunku her welîkî li pey pêxemberkî ye. Wexta ku ji ber ku li pey wî pêxemberî ye Xwedê Teala wî meqamî dayê de. Ê mesele êdî ewliyayê ummeta pêxemberê me, ê mesele ew jî ji ber ku bawerî pêxemberê me anîne û li pey çûne û wî ji xwe re mesele ew kirine dînê wî li pey dînê wî çûn çûne bi sebeb wê gihîştine wî maqamê ku Xwedê Teala kerameta daye wan. Bi wî şeklî ew ewka wan kerametê wan dibin mucîzeyê pêxemberê me. Yanî ji weliya re keramet hene. Yanî di heyata sehabiya de jî çêbûye, di heyata mesele Hezretê Meryem Xwedê Teala keramet danê de mesele ji ummetê berê wesair yanî gelek ew kê mesela rîwayet vê xusûsê de keramet çêbûne her ke yanî pirê insana jî ev tişt dîtine yanî min bi xwe jî dîtine yanî bû şeklê ha yanî weliyan keramet dikin jê zuhûr Ji weliya keramet zahir dibin, xwe tela dide wan, wexta bixwaze tebî welî nikare kerameta bide xwe, Xwedê kerameta dide. Yanî ne ku welî ew bi xwe qabiliyetkê wî heye wî kerametî ew dike, qabiliyet li ba kesî tune, qabiliyet tev li ba Xwedê ye. Wexta Xwedê bixwazin ser destê wan kerameta dide îzharkirin. Dikin xerqê adet gelek jê sudûr. Xerqa adeta yanî ev adetê ku em li serê ne cana Xwedê ji bo wan xerat xerat dike. Tu dî mesela no yanî bi ewkî adet çi ye? Mesela adet em bêjin deve ji deveha çêdibin. Yanî deve deveha diwelidînin. Lê ku latek devehekî biwelidîne kesî tiştî wilo nedîtiye. Ha wexta Xwedê Teala bixwaze kare ji latê jî deveha derxe. Ha ew adetê ku normal deveh ji deveha çêdibin Xwedê wî adetî xera dike, Xwedê ji latekî devehkî derdixe. Yan lat deveh diwelidîne. Xwedê kare vê bike. Mesela agir adeten dişewitîne. Ema wextê Xwedê Xwedê bixwaze kare nehêle bişewitîne. Ha Hezr Hezretê Hezretê Îbrahîm selamê Xwedê Teala lê bin wî wî avîtin agir Nemrûd wî ne mesela avîte agir. Ema Xwedê Teala ji agir re got wî neşewitîne. Got bicemde bi cemdandineke selamet selametî. Eger negota cemdandineke bi selametî wê di nav agir de ji serma bimirana. Bi wî şeklî. Weya xwe tu normal kêr tişta dibirin yanî. Ema Hezretê mesele Hezretê Îsmaîl wexta Hezretê Îbrahîm xwest mesele wî wî ser jê ke ji Xwedê re qurban ke yanî kêrê nebirî. Xwedê Teala jê re got nebire. Ê nebirî. Mesela yekî bikeve behrê wê bixeniqe. Yanî ew kê ema Hezretê Yûnis Wî avêtine behrê û mesele Xwedê Teala wî muhafaze kir xiste nava masîkî û di nava masî de ma û filan û û nefetisî û nexeniqî û Xwedê Teala wî derxiste sahîla selametiyê û wî şeklê ha. Yanî ev ewk xerqa adet e ji vê re dibêjin xerqa adet e. Îdî evana çawa ji pêxembera re xelqa adeta heye wexta ku ev xerqa adeta, adetê xwe Xwedê xira ke ji bo wa kesê ku dawa pêxemberiyê dike navê wê mucîze ye. Wexta ku ê evê ku ne pêxemb dawa pêxemberiyê nakin ewliya ne îbadê Xwedî salih in ha li ser destê wan gava çêbin ew ya dibe keramet. Xwedê dê bibînin misilman bi çav, wekî sahêbîtin heyîva tevav. Wê misilman li axiretê Xwedê Teala bibînin. Yanî li axiretê temamê misilmana wê Rebbê kaînatê bi çavê xwe bibînin. Weke hîva weke asîmanê sayî û hîv tê de be, hîva çardeşevî, û tê de çawa ku xuya dike, eynî bi wî şeklî wê mu'min li axiretê Rebbê xwe bibînin. Yanî wisa eşkere wê bibînin. Ji bîr dê bikin ni'meta cennetê, wekî dest bidin dewleta ru'yetê. Wexta ku misilman li cennetê, li axiretê gava ku Xwedê Teala bibînin, wan ni'metê cennetê teva ji bîr dikin. Hingî dîtina cemala Xwedê Teala Hingî ku xweş e, hingî zewq tê de heye, hingî şîrîn e. Zewqeke wisa tê de heye, xweşîke wisa tê de heye ku însanê ehlê cenetê waqa ni'metê cenetê ji bîr dikin. Ji bîr dê bikin ni'meta cenetê. Wê ni'meta cenetê, wan ni'metê ku di cenetê de ne, wê ya ji bîr dikin evanê ku Xwedê dibînin. Wekî dest bidin dewleta ru'yetê, wexta dest bidin wê dewlemendiya yani wê dewl wê zengîniya dîtina Xwedê. Te dî dîtina Xwedê. Zengînîkî dewlemendîkî ku ser re dewlemendî tine. Ha wexta ku dest ew bi destê wa keve, dîtina Xwedê gava ku bi destê însanê mu'min keve û Xwedê dibînin, ni'metê cennetê tevî ji bîr dikin. Betal e tenasux mihal e hudûd, hulûl. Tenasux mihal e. Yanî tenasux tine ye. Ev ya bira mîne ewkeke dî, bernameke dî zemanê me nemaye. Xwedê Teala selamet selametî bide. Ev bername me jî li vir qediya û Xwedê Teala we me we tev muhafaze bike ji eqîdê şaş û nebaş. Hûn tev di emanetê Xwedê bin. Wesselamu aleykum we rahmetullahi berekatuh.